Belê temaşevanan û bînerên sêrvanên ezîz û delal, sohbeta li hewşê dest pê dike. Dîsa mêvanekî min ê gelek gelek qedirbilind heye. Her carê ez dibêjim dema ku kurdekî mêvanekî hate cem min, ez tenê taytelekî wî yanî tenê postekî wî dema ez eşkere dikim ez lê dinêrim ku hinek kêmasî tê de heye ji ber ku Kekê Ebdulhey jî yek ji wan e. Yanî mesela tu bêjî nivîskar, lîkolîner, romannivîs, siyasetmedar yanî divê tu çend posta wiha li pey hev bikî. Kekê Ebdulhey Okumuş jî kesayetekî bi wê rengê ye. Her kes wî siyasetmedarî bi aliyê wî yê siyasetmedariyê nas dike. Lê bavo tiştê ku nekiriye nemaye di vê dinyayê de. Ez benî tiştê ku te nekiriye barke hemamçîtî û helewçîtî ye. Yanî her tiştê te kiriye. Wele te rast got lê vana tev ez bûm te ji mar na vana hemiya ez bûm. Na ez benî tu siyasetmedar î, tu em bêjin salên hefteyan pê de tu di nav siyasetê de yî, tu rewşenbîrekî, tu entelektuelekî, her wisa tu bi hindek pîşe û sektorên kertên yê dermansaziyê de jî te kar kiriye û Ez diçim kîjan panelekî û semînerekî û yanî tiştekî kurdewarî ez cenabê te li wan deran dibînim yanî wek berpirsyariyekî kurdewarî te ser xwe bibînî bawer ke yan na? Wala bi rastî berpirsyariyê ez bêjim belkî bibe pişekî ûkalatî bibe lê ji ber pirsgirêka gelê Kurd meriv ji wekî ferdekî Kurd li hember Pirsgirêk, çareseriya pirsgirêkên gelê Kurd meriv pê ve ne eleqedar be, piçekî meriv ewk dibe. Tê roja heşrê hesabê wî ji te bipirsin. Ji ber ji ber wî bi rastî ji ber wekî ku te jî got ji salê heftê, 70 û 80 û vir de jî pê ve piçekî eleqedar bûm. Civînê wilo gava çêdibin camêra me jî dixin cihê zilama gazî me jî dikin mala wan ava be. Tu ser sera ser çava hatî hewşa me. Xuya ye te şîvekî xweş xwariye îja piştê şîvekî xweş Allah. Hêvîdar im çaya we qaçax e. Ez benî çayekî welê ye wellahî yê ku têne vê derê evî çay vedixwin çend car jî daxwaz dikin ji bo ku werin dîsa bine mêvan êdî ez gazî wan nakim yanî. Eh oha baş e rengî wî baş e? Baş e baş e spas. Ser çavê min fermo qurban. Afiyet noşî can. Kekê Ebdulhey Min îro bala xwe dayê ku mêvanê min têne nav hewşê bernama yan Mêrdînî ne yan Farqînî ne tiştek ecêb e. Ev ne tesaduf e bawer ke na? Wala ez bawer im ne ne tesaduf e. Na wê rojê min bernameyek temaşe kir, bernameyek Seîd Yûsifê. Erê. Ku Xwedê rehma xwe lê ke demekî nêz da me wî hunda kir. Sedcar Ebû Zoro. Seîd Yûsifî jî hûn dizanin ji Qamişlo bû. Îca jê re gotin tu ji Qamişloyê re dibêjî bajarê Evînê. Çima tu jê re dibêjî bajarê Evînê? Ewî jî gelek gelek tişt jimartin lê got Qamişlo bajarekî wisa kevnare jî nîne. Lê tevî vî halê jî nivîskar û siyasetmedar û hunermend û şair û gelek edebiyatzan wêne gelek kes jê derketine ji ber wî ji Qamişlo re em dibêjin bajarê Evînê. Îca bi rastî alî Mêrdîn Bi taybet jî alî Berriyê û Farqîn di mesela dîroka Kurd de û di mesela pirsgirêka Kurd de di warê kurdewariyê de xesasiyetekî wan heye. Êdî nakeme mesela tu ji zikê Farqînê ya jî em bêjin ji ciyekî din ê Farqînê ez nakeme. Bêguman ez ji zikê Farqînê me. Te got dîsa axirê te dilê xwe rehet kir yanî. Lê belê bawer ke ew ê ku Farqînî be û meselekî Miftî Efendî nezanbe tune ne. Eger ku mêvanekî min ê Farqînî were vê derê, Mecbûr e meselekî Memed Uyanık miftî hezar rehmet lê înşallah meselekî wî ji min re bêje ava di ser bernameyê de. Gelek meselê wî hene û bi rastî ez gelek meselê wî dizanim. Mesele meselekî wî ku tu bi kar wî qise dikî. Ew roj Gulbîn hate li vir, Gulbîn te temaşe kir ew Temaşe kir, min wî jî temaşe kir. Gulbîn du hem du ew kê wî got yanî du mesel meselokê wî gotin. Îcar rojek yek tê balê yekî ji xwe gelek jî razî. Hindî bê axayek e, bê serok eşîrek e, yekê axa qure û nefsmezin û ji xwe razî. Tê balê dibê seyda meriv li tuwaletê benîşt bicû çawa ye? Seyda awa lê dinêre, pirsekî awha û ji vî merivî. Heyra dibê welleh kitêbê şerîetê behsa tiştekî awha nakin. Lê hinek te bibîn wê bêjin qey tu gû dixwî. Way rehma Xwedê lê be înşallah. Hezar rehma Xwedê lê be. Ew yek lê zavayekî we jî. Zavayê Farqîniyan, Mele Abdullah Timoqî, Mele Abdullah Xerzî ku dibêjin kurê wî Mehmûd. Mele Abdullah jî motîfekî yanî em bêjin Bêguman, bêguman. şexsiyetekî berbiçav bû li Farqînê. Yanî Mele Abdullah te dî aha riyê wî li navikê û ji destî wî kitêb nediketin, pirtûk nediketin. Te dî melayên wê dewrê hindek wisa mêla wan li ser şerîetê bû, li ser fraksiyonên îslamî bû lê ew her tim kurd bû yanî. Bêguman avakerê damezranerê Dedekoya Kozlux e ya Hezo. Erê. Ew bi xwe jî. Di nav xorta da bû. Belê belê. Yanî kurdekî gelekî bi rûmet û di nav camîa îslamî de jî melayekî muntehî bû, melayekî hêja bû. Ewî jî rokî behsa melekî din nedikir ez navê wî nabêjim. Ew ji ber ku ew melayê din e ji her tiştî re muxalif bû. Û ew jî melayekî muntehî û extiyar û rîspî yanî pîr bû dê. Ew jî meletiya gund dikir. Lê ji her tiştî re muxalif bû û ew dostaniya wan jî hebû lê li ser li ser wî warî de jî li hev nedikirin. Belê. Îcar digot heyra meriv ji vî seydayî re dibêje Xwedê yek e. Digot wê li ba meriv bêje wela yek e lê welakin. Illa gera muxalefetek jî hebe. Seyda jî Xwedê rehma xwe lê ke kesayetekî gelek hêja bû. Bi rastî jî rûmet bû. Ya Farqîn bi rastî jî florakî wî kurdî hebû. Belkî jî ji ber ku Bajarê şaristaniya Merwaniyan bû yanî ew çanda kurdî ya resen li wê derê heye yanî yek yek navendekî kurdewariyê ye jî. Bêguman hinekî ew mesela wê dîrokî sîrayetî nifşê niha jî hetanî nifşê niha jî dike. Hûn dizanin yan di mesela kurdewariyê de Mela Ebdulkerîm Ceyhan ji Farqînê derket, Muhterem Bîçimlî ji Farqînê derket, Mahmût Okutucu ji Farqînê derket, Behrî Ewliyaoğlu ji Farqînê derket, Yusuf Ezîzoğlu, Mêhdî Zana ji Farqînê derket, Kekê Kendal, Kendal Nezan, Kendal Nezan ji Farqînê derket, Mahmût Yeşîl, Şêx Mahmûd ji Farqînê derket. Ku evana hemî jî di mesela kurdewariyê de û meselê civakî de û meselê netewî de û di meselê dînî de jî pirê wan gelekî însanî Bêhempa bûn bi rastî. Salên tê di nav wextê ku hûn bi wan hereket û fraksiyonên kurdî re hevnas bûn. Ez gelek meraq dikim atmosferek çawa hebû, siyaseta niha û wê demê ku tu didî ber hev di arê de çi firq heye di warê hest de, di warê daxwaz de, di warê ceh de yanî ew xîreta dawê de çi firq ketiye navberê biya te? Ya bi rastî wan salê hefteyî de weke ku tê zanîn di dinyayê de bayekî marksîst lenînîst bayê sosyalîzmê bandor li her welatî kiribû li me jî kiribû. Em hemî wekî marksîst lenînîst tev digeriyan û gava ku meriv bîat dike ji îdeolojiya re meriv bi temamî dibe fedayiyê wan. Wê çaxê jî me bi wê îdeolojiya xwe me bi wisa bawer dikir ku em ê Kurdistanek azad pê ava bikin. Ji ber wê him mesela netewî him mesela îdeolojiyê jî ji ber ku ew hinek peyamê wê edalet û azadî û wekheviyê hebûn ew jî bi me gelek şêrîn dihat. Ji ber wê ew xortên wê demê yê hemî tevgera yê hemî tevgera bi rastî gelek fedakar gelek kedkar bûn û ez bawer im niha ew geşedana niha ku heye jî tovên wê çaxê ne, toximên wê çaxê ne. Medrese kalê min ji xwe melayekî di herêmê de dihat naskirin û daîm feqiyê wî zêde hebûn. Li ba kalê xwe piçekî. Nûbihar û Nehcul Enam û Eqîdayî malê. Qismen. Te nexwend? Qismen ew di ser re derbas bû. Balket feqiyekî baş nebûyî. Na ez feqiyek baş nîm ji ber ku ez dîndarek baş nîm bûm. Bi rastî ez dixwam mikur werim ku ez dîndarek baş nîm bûm. Lê ez ez marksîstekî baş bûm. Hevalên qise dikir digot bavê wî zaf sofî bû ew jî dewra we bû. Yanî ji dîn dûr ketibû digot ya bavê wî digirta bi guhê wî digot bi zorî pê li mêj da kirin. Digot were digot rabû ser li mêjê got niyeta min e berê min li qiblê dikim sê rikat vê li mêja mexrebê ji bo bavê xwe Allahu Ekber. Anha jî ji bo ku em di meha Remezanê de ne jî dibê dibê ez îşev bi niyetim sibê fitar im ya Rebî tu efû bikî wela ez nikarim. Nifşê 78 ne. Ew ê 68 û Deniz Gezmiş wana bûn. Erê û nê piştê wan. 78 jî em in. Ew ji xwe di salê 77 de hîna nû dedekade ava bûn. Lê ji ber ku hîna bavê min heta kalê min ew ê ku medresê dersa feqiya dida bi siyasetê ve eleqeder nedibûn. Bi temamî seydatî dikir, meletî dikir û dersa feqiya dida. Lê hestekî wî netewî daîm di ciyekî wî de hebû. Gava ku li mêj dikir, li mêja xwe diqedand ji Mele Mustafa Barzanî re dua dikir. Ji ber wî ew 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 rehek dûra de rehek avête ser me jî bêguman. Bi dedekadayê re jî têkilê me ji ber gotinê wan î netewî û hinkî jî di mesela îdeolojîk de jî edalet û wekhevî û azadî. Rast e. Kek Ebdulhey, Celadet Bedirxan dibêje her kurdekî ku dibêje ez netewî û netewperwer im, Divêt ku eleqa wî û muzîka kurdî jî hebe. Rast e ev yan na? Bi rastî ji xwe muzîk carekî çanda miletekî ye. Miletê Kurd jî ji ber ku di her çar perçeyê xwe de jî bi metîngeh maye, ji ber vê yekê jî ji bo ku hebûna miletê ew milet hebûna xwe bidomîne, çanda wî û zimanê wî tiştê yek sereke ne. Ji ber wê her Kurdek jî di wê pozîsyonê de divê ku bi çanda xwe re Bi taybet jî bi muzîka xwe re eleqedar be. Wextê wextê ku hûn talebe bûn, wextê ku hûn kitabî bûn yanî xwendekar bûn. Di malê we de tembûr jî hebûn ne? Belê wê çaxê me hinkê ew dikir. Tu ji wê derê hîn bûyî yanê çimkî ez carna wiha li ser medya sosyal dibînim. Tu jî wiha lê dixî û dengê xwe berdî qisa we farqî nîya gotî tu jî cilkê xwe li avê didî yanî ya? Wele ca carna belê belê wê çaxê jî di 70 da min wê çaxê ez pê ve eleqeder bûm piçekî. Ji ber ku. Kîja zêdetir hez dikî ji kîja hunermendê kurd e? Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo, Seîd Yûsifî Xwedê rehma xwe lê ke demek nêz de me hûnda kir. Seîd Gabarî emrê Seîd Gabarî ji xwe çend roj berê me hûnda kir ku Seîd Gabarî û Seîd Yûsifî di afirîneriya muzîka kurd de bi tembûra xwe, bi awaza xwe û bi berhemên xwe bi rastî du kesê bêhempa ne di muzîka kurdî de, di çanda kurdî de. Aram Bêguman ew yek ji wan e. Aram jî hemşerî te ye. Yanî ji Sasonê lê belê li Farqînê gelek mane. Belê belê ji xwe hinek kilamê xwe de behsa Farqînê dike çilkeziya Farqînê fîstana êşînê. Yanî ji ber wî em em evana ji bonî çanda kurd ji bonî muzîka kurd bi rastî kesayetî bêhempa ne. Rastî mirov çiqas jî bêje di qarşê ked û emeka wan de mirov nikare Bernamekî û du bername behsa wa û ked û emeka wa û di warê hişyariyê de wan çi kiriye ser nifşê Kurd e mirov nikare temam bike lê di nav vê hewşê de tu zanî yek şertekî me heye. Yanî melayê Kabê jî were li vê dere rûnê divê ku tembûrê bigire û stranekî bêje. Rast e yan na? Te eger bernameyê me temaşe kiribe Tu dizanî ku şertekî me wiha heye wellahî. Min temaşe kir heta yek nizam. Min ser min ser medya sosyal gelek caran dîtiye ku tu Lê dixî û tu dibêjî. Îja di dawiya bernameyê de miheqeq mêvanên me dê ji te bixwazin dê stranekî ji we re bêjî yan na? Carna ya carna bi xwe bi xwe em ji xwe re lê dixin ama ya bi rastî ev ya ez viya nizanim lêxim belkî ez jê bifiltim jî. Cumbiş bûna belkî car carna ez li têlê wê didim lê vêya nizanim lêxim. Dibê Şam dûr e, mişar dûr nîne, al vir e. Cumbiş ez ji te re vînim ha. Tu vî nikarî lêxî barke ne ev sazbiş na divê cumbiş be. Cumbişa Ayhan jî li van der e ha li vir e ha. Digo kek Evdilhey digo mêrkekî çû Şamê û hat gol ser gol Şamê min xwe ser heft mişara da davêta. Ê gotin bavo Şam dûr e eva mişar li vir a. Eva cumbiş. Ya min got belkî ez bifiltim. Ez jê bifiltim te çû vê ez jî anî. Xilasê te. Eger tu bixwazî qanûn, qlarnet, org her tişt heye li vî malê. Maşallah. Alê binê re. Baş e ew jî dewlemendiyekî muzîkê ye û bo weka kurdî gelek tiştek hêja ye yani. Tê çi ji me re bêjî ji mêvanê me re bêjî wela te çay xwe jî sar kir heqê xwe helal ke lê. Em çi bêjin? Ka. Ê niha me Aram jimart, me Mehmet Şêxo jimart, me hunermendên gelek giranbiha bêhempa jimart. Em ji kîjanî dest pê bikin tiştekî Ka dengek bide min çawa ye dengê tembûrê te? Re ye? Hema yek e, hema yek e. Tu serbest tu çi bêjî ez ê wiha li pişta te werim. Em ji Mehmet Şêxo hebkî bêjin. Bêje ez bin. Aman dilo, aman dilo, derdê yarê dil bikilo. Eman, eman, eman dilo, derdê yarê dil bikilo. Jana eşqê avê dilo, dilo kezeb tevbûn kilo. Yar bû gul ez bû bilbilo, eman, eman, eman dilo. Eman, eman, eman dilo, derdê yarê dil bikilo. Jana eşqê avê dilo. Eman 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 dilo Eman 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 dilo Derdê yarê dilbe kuno Jana eşqê avê Jina min guna derket birêket Por wek herîr ber bayê ket Jina min guna derket birêket Por wek herîr ber bayê ket Dilê min çû dilê min pê ket Serêm çû şûa qilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Derdê yarê dil bikiro Cana eşqê avê dilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Derdê yarê dil bikiro Cana eşqê avê dilo. Helal bî. Saet xweş. Yanî binêrin ev e ji serê Remezanê heta îro ez bername çêdikim çi mela, çi siyasetmedar, çi nivîskar, çi rewşenbîr, çi entelektuel her kes hatiye vê derê û her kesê kariye ya kilamekî ya helbestekî bêje. Heqeten jî cewher di kurda de di warê hunerî de dibêjî ji dayîk yanî wek genetîk e. Mimkun e ew jî mimkun e û ji yani min got di serî de jî min got ji ber ku ev pozîsyona ku welatê Kurda tê de ye gelê Kurd divê ku xwe bi awayekî jiyana xwe yî netewî bidomîne. Îca em ketine rewşekî wisa ku qene em di vî warî de hebûna xwe bidomînin bi çanda xwe bi zimanê xwe. Saeta te xweş tu gelekî hakimê Cumbuş çend sal e ve tu lê dikî? Ya bi rastî di heftê Yanî li malê hema ji xwe re yanî. Ya vî du salê paşî min lê xist. 78 de min hinek lê xistibû û wekî din min dev jê berdabû. Lê vî du salê paşî carna li malê em û zarokê xwe û merivê xwe ji xwe re car carna muhebetekî dikim. Saeta te xweş. Gelek spas. Baş e ku tu hatî, baş e ku te li vê derê xwe da nîşanê me û baş e me mazûvaniya te kir. Bi rastî jî em gelek kêfxweş bûn bi hatina te. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Mala we ava. Em ê xatirê xwe bixwazin ji temaşevanên xwe. Lê daxwazekî min ê dawî heye ji te. Dema ku ez vê cumbuşê dibînim bêguman Aram Dîkran dikeve bîra min. 14 15 sal berê dema ku hatibû bajarê Amedê min bernamekî pê re çêkiribû. Bernamekî gelekî xweş bû. Gelek gelek keyfa wî jî hatibû. Te tiştekî dixwesta derheqê Aram de bêjî yan? Bi rastî meriv ji lezeta muzîka Aram têr nabe. Erê wela wisa ye. Ev strana Aram Dîkran Sing û berê kewa gozel elekiyaz e. Em wê di dawî de ji temaşevanên xwe re bêjin. Baş e? Baş e. Temaşevan ezîz, niha bi xatirê we lê guh bidin vê strana folklorîk. Sing û berê kewa gozel elekiyaz e. Wê biharê bixemilye rez bi rez e. Sing û berê kewa gozel elekiyaz e. Wê biharê bixemilye rez bi rez e. Memikê yarê li ber dilê cotkarî ne. Kalê sûres mîna di golê kurmancî ne. Memikê yarê li ber dilê cotkarî ne. Kalê sûret mîna di golê kurmancî ne. Min go yarê tembûr destê min da heniya Were lawkê xwe kerem ke cotê gulya Min go yarê tembûr destê min da heniya Were lawkê xwe kerem ke cotê gulya Cotê gulya bor û gulyê bi xwe maje Dîna minê derda zevda û rihaje.